Selam havonu. Dersa me îro kombinasyonu. Di zamanê me de kombinasyon çi ye? Ez ji kîjan halî zimana dibêjim kombinasyon û çima ev nav lê hat kirin. Ji beriya derbasî mesela kombinasyonê bibim, dixwazim destpêkê wate û etîmolojiya bêjeya kombinasyon vekim. Tê gotin peyvek Fransî. Fransa ji Latînî girtiye û Tirkan jî ji Fransa girtiye. Di Latînî de jî ra û secerekiya wê nekifşe. Yani ra û secere wê nekifşe. Li gor xwe jê re secerek çêkirine. Ama ev jî tê û li dua me disekine. Dibêjin di Latînî de kom tê wateya hevgihandinê, kombînê. Paşgira bînî jî tê me'neya cuhtikî zêdebînê. Rayê bînî jî Sanskritî û ji duê tê. Ew wekû do. Yani bi W dinivîse ev qas. Dema em li koma Kurdî dinêrin yani karê meziniyê mirovan di avakirina pir peyvên zimanên biyanî de cih girtiye. Komünîter, komînar, komünîst û komutan jî ji vî rayî tê. Girêdayî vî qewlî kombîn em hemî dizanin xas û xurî bi Kurdî û tê wateya berhevbîn û hatina cem hev. Li vê de paşgira syon heye. Pir tê bikar anîn. Tê gotin paşgira ji kardêra nava türeh dike. Wateya çalekî, zaman, rewş û encam dide. Mînak pir tê bikar anîn organizasyon, deklarasyon, izolasyon, motivasyon û wekî din pir ev paşgir tê bikar anîn. Wekû encam. Kombîn bi Kurdî ye û paşgira syon bila ji Latînî deynê me. Awan zimanê xwe li ser pişta zimanê me ava kirine, me sîyon nek ya wan girtiye qey zehfe. Niha di Kurdî de kombinasyon çi ye û ez ji çi re dibêjim kombinasyon? Dost û hevalên me diçûpînin dizanin. Ev dersa me ya çaremîn e. Di dersên borî de min behsa alfabayê û kilîleyê radengan kiribî. Di alfabayê de em radengê bêdeng çêker û xurî dinivîsin. Ama xwendina wê wekû kilîle tê telafûz kirin. Mînak radenga di alfabayê de wekû za tê nivîsandin ama wekû za tê xwendin. Yani bêdeng çêker tê nivîsandin em hemî dizanin. Ama bi deng çêkerê tê xwendin. Halê telafûzkirinê heman demê de kilîleya radengê ye jî. Me di dersên borî de pir behs kiribî. Kilîle tovika kakila kombinasyonê ye. Mînak hemî peyvên bi radenga za dest pê dikin ji kilîleya zazan e, yani hemî peyv bi pergala rabin ra ji kilîleya za hatine türeh kirin. Ji kombîna tevayê van peyvên ji kilîleya zayîn re ez dibêjim kombinasyon. Kombinasyona zayî jî di nav de zimanê me ji 21 kombinasyona hatiye meydanê. Ji bo baştir bi vegotinek din bêjim, ji bo baştir were fêm kirin, di heyamek ya ez wekû zamanê berpanîr bi nav dikim de dapîrên me yên stî gerdon li 21 parçeyan beh kirine. û her parçeyek ji van bi radengekî bi nav kirine. Her qetek ji wan de hezaran peyv hene. Yani her radengekî, her radeng me got 21, di her radengekî de bi hezara bi 10,000 peyv hatine türeh kirin. Peyv hene zimanê me
جوا 21 malbata pek hatiye. Befekrin malbata keye bu da hazara zarıkevi hane. İşte her yek cevap em jere dibêjin kombinasyon. Kombina wa peyvên ji kilîleyekî tên tîrehkirin re em dibêjin kombinasyon. Niha em pênaseya wê bikin, yani tê gotin dibêjin li hin ciha ji tevayetiya peyvên bi pergala rabin ra ji kilîleya radengekî hatin tîrehkirin re kombinasyon tê gotin. Hacı binivîsin ji tevayetiya peyvên bi pergala rabin ra ji kilîleya radengekî hatî tîrehkirin re kombinasyon tê gotin. Ya Musa formüle bikin, za navê radengê ye. Za. Xurrê em dinivîsin, navê radengê em de ekranê de jî binivîsin. Za em bi dengçekerê re dinivîsin, dibe kilîleya radengê. Zayîn, yani giştiya zayê, em jê re dibêjin kombinasyon. Radenga za kombinasyona zayînê sembolize dike. Yani radenga za kombinasyona zayînê sembolize dike. O kilîleya kombinasyonê zayê. Ha, vê veqetînê jî jêbîr nekim. Me got zimanê me ji 21 kombinasyona pêktî. Lê hin ji va kombinasyonan di nav xwe de dibin du beş. Ama ev du beşbîna kombinasyonekî kombinasyonên giştî zêde nakin. Li ser kombinasyona xwe tên hesibandin. Mîne kombinasyona ra wekû ra û tevger di nav xwe de dibe du beş. Ra û tevger. Ama bi navê tevger kombinasyonek serbixwe nîne. Tevger dibe beşek ya kombinasyona ra. Ha bile ev jî were zanîn, ev destpêkeke û di naskirina zimanê xwe de em li destpêka rê ne. İhtimal heye gelek tiştên hêmin baş formüle nekiribin hebin. Mînak dibe ku hemî kombinasyon di nav xwe de du sê beşan hatibin da beş kirin. Yani dibe ki hemî kombinasyon di nav xwe de ji yekî zêdetir hatibin da beş kirin. Wekem bê ra û tevger. Hil û zuwa. Yani şa û tarî. İhtimale hemî her 21 wisabin me baş çareser nekiribe. Yani em niha felsefe zaman dikin hevallo. Lê kolîn dikin tiştê encamê em gihatîne tên bu were behr dikin. Em hê pêvajoyek berdewam dike yani. Dawyawê nehat. Em hê lê kolîn dike her roj tiştê nî fêr dibin. Ew tiştê em fêr dibin têne ji were jî dibêjin. Yani encam de em bi hev re lêkolîn bikin. Tiştek misal sera rastgirî me em gihatîn encamekê me gotî ha pergala rabin ra û wate li tîpê hatî barkirin ev mîşûgerin yedin em lêkolîn dikin. Niha em 21 kombinasyonên xwe di ekranê de jî binivîsin. Me gotibî di alfabaya Kurdî de heke a were destpêka dirêskirina alfabayê de me pir gotiye. Heke a were destpêka alfabayê ku li gor min jî wisa çünkü a dengçekera bîyînê ye. Tîpa duyemîn za ye. Yani ji radenga tîpa destpêkê za ye. A dengçekere ji radenga tîpa destpêkê za ye. Niha em ji zayê destpêkê. Yek. Za radenge. Dixtem xurrê li ser texte dinivîsin radenge. Ama dema ayê re tê xwendin dibe kilîle. Dema zêdayî lê tê barkirin me dibe zayîn hengê dibe kombinasyon. Yani kar formülekî wisa lê bikin. Kombinasyona hemî peyvên bi zayê dest pê dikin endamê vê ku. Me gava dijî got ji bo baştir were fêm kirin em dubare bêjin hemî peyvên bi zayê
dest bedikin endamı kombinasyona zayinine. Yani endamı ve malbatine. Jüve kilileye hatine türeh girin. Hemmi em bejin zarukin ve kilileyne. Kilile zane. Mantık edet işte zede naifin kirin eve. Dayı heye o zarukin ve hene. Na em dayı ki veki kilile bhasibinin. O zarukin ve kombina hemi zarukin ve yani ev malatı da jiyan dibin, ev staratı da dehawene, kaçan zarukin, ka malbat çen kesin. Ama ki kombinasyon da hasibine. Yani kombina o. Megu hemmi peyvin, bizayı dest bedikin endamı kombinasyona zayinine. Mesela bejin za, zar, zan, zihniyet, as, azat, zil, zevi, zat, zor, zulm, zahmet, zava, zavaç o vakidin bahazaran peyfene. Da alfabaya da tibamaya siyemi em ayı behasibinin raya. Radenga ra. Gilileya ve raya. Kombinasyon dinav xwede dibe du beş. Beşa raheye ya esasa o tevgere. Na ma gelek bahs kiri bir çağ ma evde gut ama dersi de ma per gut bir per video da ma bahs kiriye. Heke havale bir havala. Heke de peyvede dengi tiba ra bu ayı vere xwandin hani kittehene Türkî bejin hece. Deheceya ayı da be raya. Deheceya her harfden çekerinde de be hangi tevgere. Kombinasyon nav xwede dibe dibeş. Em dibêjin ra o tevger. Minak em bêjin paşgira saskera kar heye, kar. Kitapçı hatiye ava kirin, peyv bu ayı hatiye ava kirin. Hangi kar, kari raya. Ama gel heye. Manam be kar kero zerin kero nizamçı. Peyv be ayı hatiye ava kirin. Hangi tevgere. Tevgere kirini. Farkı ve ev. Demab ayeti xwandin raya. Te ava kirin. Demab ayeti ava kirin. Tevgere. Naçen peyva em şuêjî bixwînin. Mesela ra. Ari. Ram. Rader. Raş. Rak. Re. Roş. Rohni. Rızî. Rü. O vakidin gelin peyvin ve hena. Radenga da. Gilileya ve daya. Kombinasyona ve dayine. Yani şartta kusanine hem beji dayine hem sadı beji buk ve varep ve nasay kirne var. Da, de, delal, dem, dan, dar, dor, dır, dür, dünya, du, o vakit zafın. Mesela ya em bejin can heye, raden can, kilile can, enerji u derbasmenditiye, kombinasyona enerji u derbasmenditiye. Her peyva, bıca, o çeye dest bedike endamı ve kombinasyonine. Çeji endamı ve kombinasyonine ben böyle pürgüt diye. Mesela enerjiyi sembolize dike. Kombinasyona enerjiye. Cin, ceyran, civan, celal, can, cern, co, caf, cemal, cindi o vakidin. Tamaşa bikin vecin.
ev peyvên me xwendî hegetin haş zimanzanekî me pirskî li gor wî sê çaryeka va peyva yan bi Erebiye yan bi Tirkiye yan bi zimanê din binêre cine, ceyran, ciwan, celal, can, cer, co, çaf, cemal, cindî. Hemî bi Kurdî. Kombinasyona çi ye can ya derbasmendîtî û zelaltiyê ya enerjiyê ye. Serê dema derbasmend me pir cara gotiye geçirgen Tirkî dibêjin. Ev gelek mühim e. Radenga bî killavê bî me got bînê kombinasyona wê bîne kombinasyona bînê sembolize dike. Bî, ba, bang, ber, birisk, bela, bez, bir, bahar, bajar, bazar o wekî din gelek hene evolno. Ya şeş, radenk, he. De alfabaya me de sê dengê me bi eyê têne xwendin. He, se, fe. Xlas. Wekî Seydê Celadet Bedirxan alfabaya Tirkî wekî hey anî li Kurdî bar kiriye em hemî weke bi eyê dixwînin tiştek sanîne. Ev pirsgirêka deng hemî yani ya fonotîkê hemî şwê dîtî. He, heyînê sembolize dike di Kurdî de dengek pir girîng e. Jê re dibêjin heya arî. Sebebê jê re dibêjin heya arî, heya arî barometreya qirika zimanê Kurdî ye. Dema qirik li rasta guhertinê tê ewil he dikeve. Dengek xas qirikî ye û bi eyê tê xwendin. He, he. Kilîlawê jî heye. He, helal, hir, hûrî, irfa, urmiye, or, oruk, ahura, heram, heval, hazar, hetik, hemî, hinar, hakkar û devam dike. Aynî divê de jî bêjin. Dibêjin helal Erebiye, hir Erebiye, hûrî Erebiye, irfa xwe kes niza çi bêjin ha kirine riha, urmiye, or, oruk, hemû xwe em bêjin Sümerîne û berdewam dikin. Hemî bi Kurdî. Secere wê heye û nasnama wê heye. Me secere wê diyar kiye, me nasnama wê dîtiye. Zanî? Mê radenga mê ye. Mêtî û mirovtiyê sembolize dike. Em dibê mê navend mirov. Yani mirov navenda mirov de navend di zihniyeta avakirina Kurdî de di navenda mirov de mê heye. Navê wê mê ye. Kilîla wê mê ye. Mêtiyê sembolize dike. Yani kombinasyona mêtiyê ye. Her peyva bi mê dest pê dike bi awayekî têkiliya wê ya bi mêtiyê re heye. O kombinasyona mêtiyê de ya mê de cih dikire. Mê, mît, mîr, mêr, mar, mîtra, mazin, melhem, mehvan, meh û devam dike. Hazara peyvene evolno. Ah giringe ah. Ah denk çeker tê dema tu radengê telaffuz dikî denk çeker tê pêşî. Ah û af. Ah ahê sembolize dike. Kilîleya wê ah e. Ah, xweza, gerza, xemrî, xwe, xwîn, xelat, xwendin, xwezî, xezal, xal, xelat û gelek peyv. Ev peyvê bi xayê dest bi axê dest pê dikin zêde di Kurdî de goman li ser wanî ne. Çünkü Kurd milletek axî ye. O ev deng her halde de qirikê de kafonetikê de çawane zimanên di zêde nikarîne bidizin. Xe, xwe. Mesela binêre a, xweza, xerza, xemrî, xe, xwe, xwîn, xelat, xwendin, xwezî
خازال خال خلات هیچ کمان سرات نیست. مثلا پیوند جور مخواندین یا رادن گندین کومبیناسیون اندن هر یکی یه هر ور ردکشین اما کس نکا خوانیزی که آخر بکن مهمه. کومبیناسیون آف هرکینی کومبیناسیون هرکینیه. آف وکو هرکین هاتیه قبول کرن ده کردی ده احتمال اک پرمازن پیوی دوی کومبیناسیون پیوین وی کومبیناسیون گرانی آوا کاردیرن yani Türkçe beceğim fiil Arabi anine. Af, avi, veda, vezilant, vemri, vekir o devam kir. Devam dike. Emverin var hevalno, kombinasyona var velate. Var, velat, vers, vekhem, vestandın, vezir, verhel, vemri, bebuinin, varmi, o vakit. O gelek peybeti. Ha, ev vare. Her peyva bu var dest bedike endamı kombinasyona var velata. Her peyva bijiye dest bedike endamı kombinasyona jiyaneye. Jin, jiyan, jin, jah, jan, jar, jer, jor. Nizanım min pir fikri peyve jiye dest pedikin de Kurdide kemin ihtimal etmezdi. Pi kombinasyona yani embejin radenga revebertiye her ikem azusat fikrim havala veji bejim bilal bira havala ba ev pi hammi demat rabin radiki tut be qeyş fegera biye hatine. Acana da fikrim gelo pi de Kurdi de dengek vaku pi de Kurdi de nine ama hali hazır em dibêjin kombinasyona pîrtiyê. Mesela her peyva bi pî dest pê bike lazim e têkiliya wê bi pîrtî rêvebirnê re hebe. Ama li aliyê de tu dibêjî qey vegera biyê ye cihê lêkolîn ye divê were lêkolîn her tişt were lêkolîn kirin. Tiş tekiyeme hati lêkolîn kirin encamek wisa sada sad em bêjin aha ev hati bi destxistin zêde nîne. Yani em xwe divê xalê de gel dixapîne sanki li ezmana yek heye ji me re her tiştî lêkolîn dike vekolîn dike ji me re hazir dike em jî li hêviya wî le sekinîne an gazin da dikin an jî dua dikin. Pîr, pê, pel, piling, peyv, por, per, pale, pervane, bah, pol, par, bar. Velhasıl devam dike. Ti çalekiye, kombinasyona çalekiye havalı. Ti, telak, tar, taneke, tel, tür, tak, taf, tahl, tahlil, dir, tamam, tam, ter, ev, kombinasyona çalekiye. Leya Türkî dibêjin du Kurdiya me de hele kombinasyona bilintiye. Bilintî û ziwatiye ye. Kombinasyon di nav xwe de dibe du beş. Beşekî pir kiçik em bêje sada deh ziwatiye o kombinasyona giştî jî hiltiye yani bilintiye. Hel, lat, lam, al, ol, les, lapt, lir, le, lo, lek, lor, ledan, lerzu devam dike. Kar hevalno kar. Kombinasyona radenga kar du Kurdide bes işi kar dike. Kar dike, kar. İş dike. Ve her gudibi Kurdi da aliteye. Jiradenga bi o kar
ji dengçêkera jî a û e. Ve her du linga sembolîze dike. Bîbîne, karkirine, a dengçêkera bînê ye, e dengçêkera kar e. Kar, ger, gir, kür, kap, gehni, kolan, gevani, kos, ger, gor, kin, kum, kom. Emi endamên kombinasyon her peyva bu karê dest pê dike endamê kombinasyona kirinê ye. Na em hatin nayê hevalino, na hûn dizanin dema li destpêka peyvê be neyntiyê û dema li dawî jî be giştdartiyê. Ama di rastiya xwe de kombinasyona neyntiyê ye. Na, nîr, nêr, nerm, nû, nezan, nirx, nal, Nevruz, Necar, Nizar, Nixwe û devam dike. Kombinasyona neyntiyê ye. Her peyva binayê dest pê dike muhakkak têkilîk ya wê neyntiyê re heye. Ga hêze hevalino. Kombinasyona hêzê sembolîze dike. Du Kurdî de aslında şaristaniyeta Kurdî, şaristaniyeta komünal temsil dike ga. Her ez fikrim ev ga çima ev Kurdî de ev qas qîmete, ev qas qîmet jê re ev qas pîroztî lê hatiye bar kirin. Hêze. Sembola jiyana komünal e. Ga genim guh gore, gaz, gel, gör, guli, gabar, gazın, gul o devam dike. Şa, di nav xwe de kombinasyona şa, di nav xwe de dibe du beş. Ew jî weke hil û em bêjin rah dibe du beş. Beşek ya şatiyê ye, yek jî tarîtiye hevalino. Şa û tarî. Şa, şenk, şemal, şaneşin, şif, şekir, şirin, şor, şabaş, şelame, şan, şeref, şikir. Lividi şif tarîtiye hevalino. Yedin hemî şatîne şif tarîtiye. Se stare. Parastine yani. Star her tişta mirov têde dihewê Kurda wekû star pê naseke. Mesela niha ev xanî star e. Ev cilê he star e. Dema dijminek êrişê welatê te dike tê li hember wî warê xwe diparêzî star e. Bajar star e. Yani cihê te tê hewandin. Heta welat bi xwe jî star e. Ew cihê tu tê de tê hewandin wekû star hatiye pê nasekirin. Se navê radengê se ye. İhtimalek mazin ev küçük se. Ji ber ku aliyê parastinê de yani aliyê parastinê li pêşe wî heywanî bi nav kirin. Anî ew heywan bi seyê bi nav kirine. Se, star, stêr, sulav, silam, silam. Ez jî êdî dibêjim silam, hûn jî bêjin silam hevalino. Me wê rojê sebebên wê gotibîn. Ser, süre, strî, stran, sahî, sibeh, sih, sih, sîr. Fe, fertiye. Tekti yani. Ew jî bi eyê tê xwendin. Fe, fertiye. Her peyva bi feyê dest pê dike endamê kombinasyona fertiye ye. Fer, felek, filah, ferman, feteh, feza, für, fir, fazıl, fena, fil.
فیل کردیه ق دنگه kombinasyona denge دنگ و حق احتمال که مازن kombinasyon de nav kadar nabedi baş ama deng ve ki hak jite kare vara penasa kire hak qir qir kıyamet karabalık qahb kalem qanç qolunç qah qart qul yani cembejin qul حتى بدرس ورا بمين انت خير وخاشية ده بخاطره